Temaşevanên hêja ev wêneyên ku hûn li dû min dibînin ji bo hemû kesî sorprîzek mezin bû. Ti ji Rojava, Bakur û Rojhilatî Sûrî bigir heta deverên hundirê Sûriyê û hetanî li ser asta Kurdistanî û navneteweyî bi rastî jî peymaneke bi vî awayî dibe gelek alî ne li bende bûn lê belê Hêzên Sûriya Demokratîk ji demeke dirêj ve ji bo wê dixebite. Helbet do peymanek di navbera Serokê Desthilata Şamê Ehmed Şera û Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî de hate îmzekirin û îmzeya xwe li binê wê danîn. Di ewê peymanê de 8 xalên girîng hebûn ku pêdiviya wan bi zelalkirin û şîrovekirinê heye. Vê gavê ku eger em behsa wan bikin ya yekemîn ew e bînerên hêja ku dibêje bêyî ku cudahî di navbera ol û neteweyên gelê Sûriyê de di nava hemû pêvajoyên siyasî û saziyên dewletê de bi awayekî erkdarî û berpirsyartiya wekhev nûnertiya wan were kirin û mafê wan bêne misogerkirin. Bi gotineke din divê nûnertiya hemû ol û neteweyan bê kirin di pêvajoya ku niha Sûriyê tê derbas dibe û hetanî ku welatê Sûriyê were avakirin yan jî dewleta Sûriyê were avakirin. Ya duyemîn dibêje ku civaka Kurd civakeke xwecihî ya dewleta Sûriyê ye û dewleta Sûriyê hemwelatîbûn û hemû mafên wan ên destûra bingehîn misoger dike. Yanî civaka Kurd esîl e. Gelê Kurd di Sûriyê de esîl e li gor ku di wê peymanê de hatiye îmzekirin û ev jî helbet piştî xebateke dûvdirêj hatiye kirin û ev yek ev bendê han lê hate zêdekirin. Li seranserî Sûriyê agirbest bê ragihandin yanî şer li tevahiya Sûriyê were rawestandin. Eger ku em behsa vê gavê berava Sûriyê bikin yan jî em behsa êrîşên dewleta Tirk bikin yên li ser herêmên Bakur û Rojhilatî Sûriyê ku heta vê kêliyê jî dewam dike lê belê Qesedê û desthilata Şamê li ser wê yekê li hev kir ku gerek agirbest li tevahiya Sûriyê pêk were ya çarem jî hemû saziyên sivîl û leşkerî yên Bakur û Rojhilatî Sûriyê deriyên sînorî, balafirgeh, qadên petrol û gaza xwezayî bi rêveberiya dewleta Sûriyê re bibin yek. Niha di vê derê de mirov dikare bêje yekbûna saziyên leşkerî û sivîl. Gelek alî wekî têgehê tevlîbûn bi kar tînin. Lê tevlîbûn di vir de şaş e bînêran hêja. Ne ku ev sazî û her wekî hêzên parastinê wê tevlî rêveberiya dewleta Sûriyê bibin, lê belê wê bi wan re bibin yek. Bi soranî jêr dibêjin yekgirtin. Yanî wê ev sazî bi dewletê re bibin yek, bi erebî jê re dibêjin demic, yanî ne wekî tevlîkirin e ku di wateyeke din de tê fêmkirin. Her kesî got dê Qesedê tevlî dewleta Sûriyê bibe, lê mesele ne ev e. Qesedê pê re dibe yek, yanî bi vê dewletê re. Ev xaleke pir girîng e ku pêdiviya wê bi zelalî û şîroveyê heye, bi taybet di warê têgeh an jî têgîna ku mirov bi kar bîne. Niha tevlîkirin bi erebî jê re dibêje indîmam, bi demit jî bi kurmancî yan jî bi soranî jê re dibêjin yekgirtin û bi kurmancî jî hêr dibe yekbûn. Yanî bi van saziyan re dibin yek. Ev jî wekî ku me got hêjayê şîroveyê ye. Berova jî wan komên din yên ku li Sûriyê ku ew tevlî nava desthilata nû ya Şamê bûn, lê belê hêzên Sûriya Demokratîk, saziyên ewlekariyê û her saziyên ku di vê derê de behsa wan hatiye kirin, ew bi dewletê re dibin yek. Ya pêncemîn çi ye bîner neja eger ku em li xalên din jî binêrin bi taybet dibêje ku Sûriyên ku ji cî warê xwe hatine derxistin wê vegerin gund û bajarên xwe û ji hêla dewleta Sûriyê ve bêne parastin. Gelek welatiyên Sûriyê ji ber êrîşan, ji ber aloziya ku ev 14 sal in li welat heye ji cî warê xwe derketibûn. Koçberiya hundirîn him hebû, him jî penaberiya derve. Gelek kes li bende bûn ku vegerin cî warê xwe. Mînak, xelkên Serê Kaniyê, Efrîn û Girê Spî nikarin vegerin. Ji ber ku binpêkirin derheqê wan de hatin kirin, gelek mirov ji wan hatin revandin, mal û milkên wan hatin desteserkirin, kuştin di derheqê wan de çêbûn. Ev xala han di nava wan bendên li hevkirinê ye yan jî peymanê ku herî dawî hatiye îmzekirin û pêdivî heye ku êdî ev xelk li cî warê xwe vegerin û ev li gor agahiyan bi rengekî berfireh hatiye nîqaşkirin û gotûbêjkirin. Dibêje ku têkoşîna dewleta Sûriyê ya li dijî bermahiyên El Esed û hemû metirsiyên li ser ewlekarî û yekîtiya wê were destekkirin. Niha. Divê hêzên Bakur û Rojhilatî Sûriyê piştgiriya desthilata Şamê bikin ku şerê bermahiyên rejîmê bikin. Bermahiyên ku di nava rejîmê de bûn ku îro roj dixwazin tevliheviyê derxin. Lê ev nayê wateya ku şerê pêkhate yan jî mezheba Elewî bê kirin wekî ku niha li berava Sûriyê dibe. Li gor agahiyên ku derketin di wê derê de hatiye xwestin ku êrîşên li dijî Elewiyan werin sekinandin û ev jî daxwazeke Hêzên Sûriya Demokratîk bû. Yanî Elewî ne wekî bermahiyên rejîma Be'sê, rejîma El Esed werin binavkirin û bi vî awayî şerê wan were kirin. Berova jî divê Elewî jî di nava pêkhateyên Sûriyê de, di nava ol û mezhebên Sûriyê de werin parastin û şerê van bermahiyên rejîmê yên ku dixwazin tevliheviyan derxînin bê kirin. Li aliyekî dinê jî dibêje ku em hemû gotinên nefretê û hewlên belavkirina fitnê û bangên ku dubendiyê dixin navbera hemû pêkhateyan civaka Sûriyê de red dikin. Yanî her du aliyan li ser hev li ser wê yekê li hev kirine gerek yekîtî di nava pêkhate û gelên Sûriyê de hebe, divê gotinên sorkirina li dijî hev êdî nema bêne kirin, her wekî gotinên ku piştgiriya parçebûnê dikin divê ev jî neyê kirin, a rast gerek serwerî û yekîtiya axa Sûriyê were parastin. Bendê dawiyê çi ye Bîner Neja? Dibêje komîteyên rêveber ji bo pêkanîna peymanê herî dereng heta dawiya salê xebatên xwe bidomînin. Komîte hatine avakirin, Ev komîte dê li ser van xalan bixebitin. Ev heft xalên ku me niha derxistin û me ew şîrove kirin, divê komîte ji bo wan bixebitin da ku têkevin pratîkê de û êdî kar li ser wan were kirin. Dibêje herî dereng heta dawiya vê salê ango dawiya 2025 an gerek ev peyman êdî bi serî bibe û bendên wê bi rêk û pêk bibin.